Fermandar Mercan Culemê, Fermandar Hikmet Dêrelo, Mizgîniya serkeftinê, mizgîniya serkeftina bavê Zap û Zagozan, didan can fedayê di nav girên Amêdiyê, didan di nav girên Amêdiyê. Ji tirêjên rojê demjimêr sêy êvarî, ji heft milan ve êrîş birin li ser girên Amêdiyê. Weke jinên ciwan û ciwanên Wargeha Mexmûr em ji bo azadiya Rêber Apo ya fîzîkî, ji bo şikênandina tecrîd li ser rêbertiya me her tiştê ku bê kirin, her pêngava bê kirin em weke erk û berpirsyarî li ser xwe digirin û di van pêngava de cih digirin. Bangaziya min ji jinên ciwan, ciwanên wargehê re, ji ciwanên ji derve re her kes tevlîbûna xwe ji vê pêngavê re çêke ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di pêngavê de bi erk û berpirsyariyekî baş tê de cih bigire û xwe tê de pêş bixe. Wekî tê zanîn Rêbertiya me di bin tecrîdekî pir giran de ye ve sê sal e agahî ji Rêbertî nayê girtin û rewşa wê ya tenduristiyê ya fîzîkî nayê zanîn. Ji bo şikênandina vê tecrîdê pêwîstî bi Me pêwîstî bi destpêkirina çalakiyan dît. Pêwîst e em çalakiyên xwe hin berfirehtir bigirin û tecrîda li ser Rêbertî tê kirin em bişkînin. Ji ber ku fikrên Rêbertî fikrên azadiya ne tenê Kurdistan, fikrê azadiya giştî Rojhilata Navîn û cîhanê ye. Pêwîst e em fikrê Rêbertî di nav çar dîwara de nehêlin û Bi gerdûnê re bidin naskirin. Ji ber vê jî pêwîst e em weke ciwan vê tecrîda li ser Rêbertiya me tê kirin bişkînin. Em weke ciwan vê pêngava girtiyên me yên di heps û zindanan de dane destpêkirin silav dikin û rêzdariya xwe li hemberî wan didin nîşandan. Hêvîdar in ku çalakiyên wan bi encamgir bin û Tecrîda li ser Rêbertiya me bê şkenandin. Hêviya me heye em ê bi çalakiyên hevalên me yên di zindanê de, ciwanên me û hevalên ku piştgiriya gelê Kurd dike, em ê vê tecrîda li ser Rêber Apo bişkînin. Tecrîdek li ti derveyî cîhanê nehatiye dîtin. Ji ber ku tecrîdek êdî ji rêzê û ji pîvanên xwe yê hiqûqî derketiye. Divê ev tecrîdê bi awayekî hem fîzîkî hem jî psîkolojî li ser Rêbertî bê rakirin. Û ji bo vê jî divê hemû ciwanên Kurd û civaka Kurd di nava pêngav û şoreşê de be. CPT bi tawayî bandora xwe li ser hêzên desthilatdar ya hikûmetê nîşan nade. Fikrê Rêbertî wekî behrekê, kesê ku ji bo her kesên ku di cîhanê ne ji bilê Kurd, di nava her kesên civakê de yên cîhanê de wekî nimûneyek herî mezin yê berbiçav e. Hem di alî hizir hem di alî Fikrên xwe yên ji bo netewa demokratîk bi hema awayê xwe nimûneyek herî berbiçav e û ji bo vê jî divê divê Rêber Apo bi awayekî fîzîkî ji girtîgehê bê derêxistin û ji bo fikrêkî baş û wekhev.